Dembaş bîner û guhdarên berêz xoşhal în ku careka dî me û hewe ê ku didît ev e. Demekê dirêj bû em lê veqetiyabûyn. Lê îşala bi anehiya Xwedê em dê xizmeta we keyn. Her rojê şembî ku li demjimêr 6 em dê bernameyekî pêşkêş keyn jêrnavê bi zelalî. Ku ev bername her carê dê tîşkê xîte ser babetekê, çi babet civakî bît, çi babet xizmetguzarî bît, saxlemî bît, siyasî bît, aborî bît, hunerî bît û heta dîmayê ku em bişêynit rêka vî bernameyê de bişêyn xizmeta heweyên berêz bikeyn. Li destpêka vî bernameyê berî ez mêvanê xwe yê zêde berêz bo hewe bideme niyasîn, min divêtin ez daxwaziyekê bi zelalî bikem. Daxwaziyeke bi zelalî çi dibijîtin? Bijîtin hîn û Xwedê karebê qet eken. Hîn û Xwedê gazê neden. Hîn û Xwedê feqîriyê û betaliyê mişeken. Hîn û Xwedê serên gira ava ken. Hîn û Xwedê kulkên feqîran xirab ken da ku têr medhê hewe biken. Hîn û Xwedê cihên giştî vê lalê ava ken. Hîn û Xweda xwedanên milka li Kurdistanê derken. Bêjtin hîn û Xwedê xwedanên serên gira xelat ken. Hîn û Xwedê xwedanên hemamê zêdegavî jî zîndan ken. Bêjtin hîn û Xwedê çi hizra bû yasayê neken. Hîn û Xwedê el trafîka biden û hîç carekê rawistiyanê û pêgîriyê pê neken. Hîn û Xwedê dermanên expire zêde ken. Hîn û Xwedê nexweşxanên me tijî mirovên nesax biken. Hîn û Xwedê yên wekî min nehêlin da çi cara gazinda jî li hewe nekin. Ev e daxwaziyek bû bi zelalî berî em mêvanê xwe yê zêde berêz bo hewe bideynin yasîn. Mêvanê me yê zêde berêz bo xeleka evrûke bînerên xoştivî. Ew jî mamostayê zor hêja, dîndar Necman Doskî, çavdêrê siyasî ku kesekê berinyasê ser astê Herêma Kurdistanê û parêzgeha Dihokê ye. Babetê me yê evrûke bi anehiya Xwedê dê li ser rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê bît û ev gorankariyên ku li vê dîmayê têne encamdan ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê û her çar dewrûberên me wekû Herêma Kurdistanê û Iraq jî. Mamosta tu gelek gelek bi xêr hatî. Ser sera serçava hîvî dikem em nebibîne cihê bên tengiya te di vê xelekê de. Zor zor spas. Mamosta em destpêkê biçîne nav babetê xwe rewş roj bo rojê gorankarî tê de çêdibin. Gorankariyên zêde bi lez êdî ew gorankariye nemane ku wext biçît heta çêdibît. Bîtin evrûke dê hizrek çêbîtin heta spêdêya tête cêbecêkirin û gorankariyên mezin çêbin. Kesên pilebalayê êkserê namîne li ser em bêjîn di cihê xwe de rewşa tête gorîn, elaqatê têne gorîn. Di nava vê çarçovê xirekê de Herêma Kurdistanê evrûke di kîjan em bêjîn pîverî de ye, di kîjan haletî de ye? Spas kak bi daxwaza serkeftinê bo te dikim û rêz û silav bo binêrê te û weşandina wan jî pîrozbayê li we dikim. Zor zor spas. Bêguman em ê di navçeka ev xwe em bijîn erdhejeka vê ketî. Na rojhilata naverast e. Gorankarî tê de bi lez in. Xelkê ku em bijîn hêzên karker li vê deverê gelek ev devere devereka stratejî ye bo cîhanê hemê ye yanî. Li vêrê Emrîka ya hey, li vêrê Rûsya ya hey, li vêrê Fransa ya hey, Ewropa ya hey, Sîna hey, dinya hemî li vêrê heye. Ji ber vê çendê îstîqrara siyasî û emnî li vê de vê minteqê nîne. Ji ber vê çendê ev gorankariyê te cenabê te amaje pê kirî tê de hene. Ew jî em bijîn em jî cuzekîn parçekîn ji vê deverê, ji vê minteqê em parçekîn ji Iraqê wekû Herêma Kurdistanê her gorankariyekî li van dewletê dewrûber jî çi dibe bêguman Em bijîn bandora xwe li ser Herêma Kurdistanê jî heye. Herêma Kurdistanê neşe coğrafya wê ya li vê ya li vê Rojhilata Navîn. Hene tiştekê dest kirde ku bijî me em ê tat. Li cor hende tiştê tey ne wextê Bexda gerim bit li virê jî gerim bit. Ev e siruştê vê menteqê ye. Erê ev ev Rojhilata Navarast û ya Navîn berev kî ve çi hûn em ê dibînîn mesela ev e rewşa Sûriyê ye, ev e rewşa Iraqê ye, ev e rewşa Îranê ye, ev e heta Tirkiyê ye, em berxwedinê heta ya gehiştiye Lîbya. Îstîqrareka siyasî tê danîn ne gelek projeyê em bêjin yê yê siyasî yê xelkê dewletê zilhêz yê li vê yê li vê deverê heyîn. Ji ber vê çendê em dijîn rewş hosan ye. Lê heke em sakîne taybetî Herêma Kurdistanê hetîmare di nav van dewleta Herêma Kurdistanê ji bilî vê pêşekiya te behs lê kirî yanî mewzûyê îdarê û rêvebirina îdarê. Ew tiştek bû ew daxwazî bû. Ji bilî wê re yanî tişt heq in lê em bêjin rewşa emnî û siyasî ya Herêma Kurdistanê Heta ve bike supas bo Xwedê yanî îstîqrara ku tê de heye yanî van tişta. Ewa îhtîmala ez çim bêjim yanî Herêma Kurdistanê weko hikûmet ji bilî hemî tibîniyet me ser edawa hikûmetê û îdara hikûmetê lê di rêka diplomasî de heta ve bike ew hêzên ku hikûmet pêk hînan ya şeyên ya şiyan hemahengiyekê li nav van muadelatê de em bêjin hevkêşê li menteqê heyne bi taybetî li navbeyna Du zilhêza wekû Rûsya Amerîka li vê menteqê şayine vê hemahengiyekê, tewazunekê bêxine di navbeyna van herduka de eleqet û wan li gel herduka jî baş bûne bo berjewendiya Herêma Kurdistanê an Kurdistan û Kurda bi taybetî. Ev e cihê dilxweşiyê ye bo me. Daxwaza me ev e ya ku ev menteqa hemî bi ref îstîqrareka siyasî biçit her çend e ya bi zehmet e jî bi taybetî ez behsa Iraqê jî bikime. Lê em jî umêdewar in ku Musteqir bi te da ku em jî wekû Herêma Kurdistanê nekevine bin çû geva û tehediyatê nexwaziyar. Înşallah Xwedê Teala yanî xelkê jî biparêzit û welatê me jî wekû Herêma Kurdistanê bête parastinê ji van neamayetê dewr û berê me. Înşallah. Mamosta dema haletê hosa çêdibîtin çend delîve çêdibît ku hêzeka dî ji derveyî em bêjîn Herêma Kurdistanê yan derveyî Iraqê ya em bêjîn çi ji cîranên me bît yan hêzeka dî ya ne rewa yan ne yasayî bît wekû DAIŞ û xeyrî wî navêt heyîn ku xelk lê bidanîtin. Çend delîve çêdibît ku eve cihê xwe bikin. Çimku dibîtin wextê heger wez'iyê musteqir bît kes neşêt cihê xwe di erdekê de bes wextê ders çêdibîtin di wê derzê re hêz şên cihê xwe bikin erê Li Herêma Kurdistanê ewa hêza delîve bi xwe dîtiye ku xwe li Herêma Kurdistanê em bêjîn cêbecê bike? Dê bi guman yanî ev em bêjin ev hêzên tundrew yanî li wan welata peyda dibin yê kêşe û alozî û ev tişte dirust e mesela tu were xwediyê li Efxanistanê yê li Somalê yê li Iraqê yê li Sûriyê yê li van yê li Lîbyayê li van dewleta Lê dewletên musteqir bona wan wekû renge yanî Peqînek li erdekê çêbîtin, tiştekê tîroreka wisa çêbîtin. Lê wekî dî yanî wekû bon û huzûr û li berê ştî dewletekê çekin ştî dewleta yanî DAIŞ bêguman ev evê til van dewleta bite evê em bêjin sist in yanî siyas emniyen û siyasiyen ê ev menteqa me yê welê hatî. Lê Kurdistan elhemdulillah me dî jî heta te ezmûna Me ya rabirdû li gel bûna DAIŞ û dirustbûna DAIŞ li vê menteqê a helbûnguhê me bîne, li vê rê bîne, ser sinorê we tuxî bin me bîne. Lê elhemdulillah yanî Kurdistan hate parastin bi qeremaniyeta pêşmergeyê û şehîdê me yê pêşmergeyê û ev ezmûna Kurdistanê hate parastin û em bijîn piştevaniya hêzê di nêv dewletê de hate parastin. Li Kurdistanê heta ev kê jî ez dibêjim heke me yekî rêzî hebit em Yanî emna Kurdistanê û îstîqrara siyasî bo van bo hikûmeta Herêma Kurdistanê û hîzbê ku pêkî nayê bo wan stratejiyê dibin dîsa bi dîtina min îxtîraqa Herêma Kurdistanê dê bi zehmet be çimku ensîcama ka yên navbeyna gelî û navbeyna hikûmetê ev a ev e nîne wekî Kurdistan Xelkê Kurdistanê rast e têbîniyê ser edaha hikûmetê heyîn, gazindeyê ji hikûmetê heyîn, lê royê emnî û ku yekê dî hazir nînin, yanî li dor hikûmeta xwe kom bîne, li dor hêzên siyasî kom bîne. Ev e îhtîmale li Iraqê nebite, yanî ev yanî ev baweriya mutmena li navbeyna hikûmetê û hêzên siyasî ku Iraqê birêve bin û li navbeyna xelkê Iraqê ji bilî Kurda, yanî ev e ev e nîne, ev ev halete nîne, ji ber hindê ya muxtereq e, yanî gela erdê Iraqê Hetîmal te amade ne bine hazîne dayîngeh bo dirustbûna van em bijîn van hêzê terorîst. Lê bi rastî heta kêşên siyasî yê di van welatan neyne çareserkirin. Bi taybetî jî em behsê Iraqê bikîne û behsê Sûriyê bikîne. Heke ev her du welata kêşên xwe yê siyasî yê di pêkhate û mukewenate û mafê xelkî û berev demokratiyetê neçin, berev yanî dewletê nî neçin, Bi dîtina min ev mintiqe tu em bijîn ev her du dewlete bi taybetî îstîqrara siyasî û ya emnî jî namînin di her derfet hebin bo hêzê em bijîn yê terorîst li van her du dewleta geşe bikin û peyda bibin. Zor can. Zorbeya kar û proja em bêjîn li serê heremê dihêne xarê heta digehine dîmayê. Lê ez dê vê li em bêjîn binê heremê dê serkevîn. Wekî cenabê te amaje pê kirî yanî heger êkgirtin hebîtin ev haletê di me vê gavê gotî nav layenê siyasî de êkgirtin hebîtin êk bîr û bo çûn hebîtin ev tiştê wisa çênabîtin yanî destê kesê zî bi zî nahête nava herêma Kurdistanê de. Pisyarê li zarokekê kurd bike Li jineka kurd bike, li dayikeka kurd bike, dan emrekê bike, li gencekê bike, dê vê pisyarê ekser bêjte te, her gava serkirdeyên kurdî êk bin, kes neşête me. Pisyarê li wana bi xwe jî bike, ew jî dê we bêjine xwe li ser şaşeyên TVya jî we dibêjin, dibêjin heger em êk bîn. Kî ye we kirî ku hîn êk nebin? Em ê di feqîrîn ku me we kirî layenê di kurdî êk nebin, mesalihên em bêjîn îqtîsadî ne we kirîn êk nebin, hêzên nîvdewletî welatên zilhêzên dewrûberên me ku her layenek ser layenekê de dabeş bûy ew e we nekirî em bêjîn ev layen êk bin yan jî me egerekê dî he ku em bêjîn hema wekî em gelek car dibêjîn îrada Xwedê ye êk nînîn. Carê ez bijim rofkê em yanî şêweyekî baş çarçoveya Herêma Kurdistanê de û hikûmeta Kurdistanê me êk û du girtiye yanî bêguman. Eke em bijîn yanî em êk vite yanî em vê êkê şirove bikîn yanî çi êk yanî em hemî wekû êk bîr bikîn ne wekû êk hizir bikîn ne wekû êk. Em hemî wekî êk bîn. Yanî eve nake eve mumkin nîne tu zanî yanî vê Em hemî wekî êk bîn di biryarê de teamulê de gel welatên derdor. Hêzên siyasî yê li Kurdistanê teyên heta berî bûna Herêma Kurdistanê di xebata kurdewariyê de hîzbê siyasî yê di Kurdiyê teyên. Ev hîzbeyê dirûst bîn herekî bîr û boçûnê di xwe yê cuda teyên, îdeolojî di xwe yê cuda yên, heta nêrînê di xwe yê cuda jî teyên. Temam e. Û ev e tiştekê sirûştî ye mamosta. Tiştekê sirûştî ya te gotî sirûştî ye. Lê evro Ê çi heke li gel vê cudabînê em hinde çarçofa bînîn tê de kom bîn, bîne êk, Ama ew ê divê. Ev ê ev ê deyne. Em ê dibêjin vê wextê hêzên siyasî yê Kurdistanî bila ser bi taybetî yê serekî jî dibêjin bila ser stratejiyatê di vî miletî, miletê Kurdistanê kom bin bêjin ev e bo me xeter me yê sor in yanî çi ne rûne xwe rê pêk ve êk, du, sê, çar eve pênc xetin çi nabit her her welatekî emna qewmî ya xwe nîne. Belê, tamam. Ê dê xilas bila me jî emna nîştîmanî ya xwe hebit em komî li ser wê emna nîştîmanî em bibêjin baba ve êk, du, sê, çar eve vana ew êdî nabit. Em bo ji derve vê têk bîne lê em di nav de êdî her yanî milmilaniya siyasî ya hey bîr û boçûnê cudayê teyin, nêrînê cudayê teyin bo îdara hikûmetê te evro li Kurdistanê Hikûmeta hey te opozisyona hey, opozisyon bêguman nêrên tu nêrên tu bo cuda bo rêvebirina Kurdistanê cuda ne ji hikûmetê. Meselan ev rûvavkê sê em bijîn hizbê serekî li Kurdistanê hikûmeta pêkî nayên. Biraderê Partî û Yeketî û Goran in. Ê ev e 42 salek hadî Muadele bedil bibît. Bîr û boçûnê cuda çêbin hindek derkevin niştî hindek bêne tê de lê ev e Vê çiya ne bi egerê hindê ku em stratejiyatê xwe yê niştîmanî û neteweyî ji dest bidîn, bikîne qurbanî van cudabîn. Heke cudabîn eslan tê de vê tebite. Milmilana siyasî vê tebite. Heke me nebite prosemeya demokrasîkirinê dê dê seqet bite. Rast. Heger hemiya gotî belê, heger hemî digel êk reî bûn, ekîd xeletiyeka mezin a heyî. Me hîç kêşe digel hindê îne ku ev e vêtin Hêzên siyasî hebin. Bes wekî cenabê te gotî, tişteke li dî mayê ku dibêjin vêtin hemî hêz û layenê siyasî bi wê êk bin. Nimûneyekê dînîn. Boçî hemî hêz û layenê siyasî êk nabin ku naçêbîtin bi hîç şêweyekê Tirkiya, Îran xeyrî wê topbarana deverên kurdî biketin. Hem çiyayên Kurdistanê biket. Boçî bîr û boçûnek wisa. Boçî li parlemanî em bêjîn dest bilind kirin ser nayête kirin. Me kêşe hîç digel hindê îne ku hizb her êkê Bîr û boçûnê dixwe hebin. Xelkekê hîç mişkileyê ne. Bes me kêşe digel hindê heye ku ev e kengî ser pirseka neteweyî dê êk bin. Yanî nebûne êk heta vê gavê. Yanî me ke vana bijîn îhtîmala be ku ser kunekirin me hemiya gotî Tirk bit, Îran bit, her dewletek xwedî bit wextê tu axa Kurdistanê yanî topbaran dike te em hemî bes. Serkûne tiştekî dî ye lê em hindek tiştê hey hedê hey tu dê hedekî bû danî ku te hedê heta vêrî hey. Em wextê tên behsê ez nizanim vê te ve yanî hizbê xwe yê di hikûmetê de bes ez wekû Cenabê te wekû şilovekar e belê. Dê behsê kime. Erê yanî em bijîn me behsê vê deverê kir hosaniye vê avkiya têkel bûye vî şeklî ya aloz bûye me Kurda wekû Herêma Kurdistanê Dê ev e yek hudûdê Iraqê ye. Iraq siyadeya Iraqê li ser hudûdî û ev e erkê Iraqê ye. Iraq vê nehêle yanî ev tişte dirust bite. Iraq bêt helwêst hebit, mewqif hebit beramberî her em bêjin tecawizek li ser siyade û serweriya Iraqê li ser axa wê. Li Herêma Kurdistanê meselen me pê çi dibit vê wextê hikûmeta Herêma Kurdistanê Nehêle Tirk vêrê be yanî teyarê Tirkî bên vêrê birduman kine. Hikûmeta Iraqê wê gavê dibê jî te me we hikûmeteke xwe heye we parlemaneke heye we serokeke heye hîn bi xwe ew dê heta hedekê serkûneya vê çendê ket li parlemanê bes wekî yî dibêje te ez neşêm bo te çi bikim. Kak Bilbil, hikûmeta Iraqê dizane te ve tiştekî siyadî ye û karê wê ne karê hikûmeta îtîhadî ye. Ne karê vê çendê ye. Heke tu dibê em yanî tu bêjî Iraq Wê rojê Tayrat Emrîkê Sadîn Qasim Silêmanî û Ebû Mehdî Mühendisê kuştiye. Ê Iraq nebiye, Bexda nebiye, li metarê Bexda nebiye. Belê tamam. Ê yanî ev dewlete lawaz in, zeîf in, hêşta ew zeîf in. Her roj cihûyê tên meselan li rexê Sûriyê bingehê mesela em bijîn ew bijîn Îranê ew Hizbullaha Îranî ya Lubnanî qesf dikin. Ê Sûriye jî her di ser guneh dikete wisa van tişta dikete û îdane dikete. Lê em wekû Herêma Kurdistanê de ez te bêjim heke em vê bêjîn êk me Herêma Kurdistanê bi dîtina wan pê çênabit ne distû ne îmka ne şanê tu yê têzê hene ku wekê beramberî Tirkiyê û beramberî Îranê û van dewleta rawesta ev hêza em xwe zanîn me pê çênabit. Ele bi rêka Iraqê em bêjîn Iraq wekû dewleteka siyadî ye vê divê bikete. Lê van dewleta de ez te bêjim te gotî bo kî nal tem gehîne yekê. Bêguman yanî van dewleta bandora xwe li ser heta biryarê me yê siyasî yê teyîn, ser ser Iraqê yê teyîn ne ku li ser me heye. Ev Iraq vê wextê ve çend e ya tiraqeke destûrî ya neşêt reîs wizarekî destnîşan kite reî cemhûrî ji ber ku hêzên siyasî hêzên siyasî jî rêk nekeftine ser hêzên siyasî jî li bin bandora Hindek li bandora Îranê ne û hindek li bandora filanî û filanî ne. Ev meselehê em bêjin yê di van dewleta hemiya di vêrê de hene. Ji ber vê çendê ya şimi ve heke em vê bikîne yanî wekû eybdariyek bi hêzên siyasî û hikûmeta Herêma Kurdistanê dirûst nîne. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ne li destûrî mafê di hudûd mafê di Iraqê wekû dewlet heta em cuzek bin ji Iraqê ya dî ev dîtina min hikûmeta Herêma Kurdistanê ez tu jî bîne Me berhengarbûna dewleteka NATOyê ştî ya Tirkî nîne, me hin dewleteka ştî wekî kira Îranê vê quwetê nîne. Ji ber vê çendê eva hinde qonaxê siyasî ye vê em tehemulê bikîne derbas bîne heta wezayê Iraqê misteqil bidan, wezayê me ka di berev kê ve çi dan dever hemî yanî em bijîn Rojhilata Naverast kalkêrê dide îstîqrara wê ya siyasî û emnî rawest. Zor can. Em dê hêdî hêdî berev em bêjîn qonaxê derveyî axa Herêma Kurdistanê çîn û bandora welatên derdor em ê çîne em bêjîn nemana kesekê ku bi navê Adil Ebdulmehdî di postê xwe yê serokê hikûmeta Iraqê de nemana Adil Ebdulmehdî çend zerer bû bo Kurda çimku dibîtin cadeya Iraqê Ez nabêjim zor be ya wê bes dengoyê hindê bilind dibû ku Adil Ebdulmehdî tenha di berjewendiya Kurda da bû. Yanî pişka herî mezin bo Kurda dibir. Min vê cenabê te rûnkirineyekê bidê. Erê rast bû ev e tenê berjewendiya Kurda da bû Adil Ebdulmehdî yan jî tiştekî giştî bû bo Iraqê. Yanî her em berawirda ku evî dîtkîne ku wekî li gel yê berî wî mesela. Belê belê temam. Li gel Nûrî Malikî li gel Heyder Ebadî Heyder Ebadî û Heyder bijîn Adil Ebdulmehdî baştir bû. Wekû kesek bêguman baştir bû. Pitir baştir ba bi Kurdistanê em bijîn danûstandilek li Kurdistanê nere Çimku heta hikûmeta Herêma Kurdistanê mercên heyî bû destnîşankirina kesekê dî bû vî postî. Ne bêşek yanî em ê hatîn bes hikûmeta Herêma Kurdistanê em wekû Herêma Kurdistanê çi nabe tişt xwe bîne ser kesekî bête werê baş anî xirab e. Tu li gel dewletekê te destûrê heyî te qanûnê te heyî vê hemî tiştê me bide protokol Destûr bît kî bête wêrê me çi eleqet gelî ne me destûrek vê dirêve. Eleqet vê heye jî dimîne tedî ê ka hatî baş ê kî hatî ew ê diye ew ê baş vê gelek bo me wekî nekireke çû yanî bo me çû nemîne tu ew ê xirab jî wextê te neşit wêran kete bi vî şiklî yanî di me hinde xelelî diyê tenî qanûnî navbera me û hikûmeta îttihadî vê te ve bîne çareserkirin. Vê te rêkeftin hebin ser babetên naftê, vê te rêkeftin hebin ser Babetên gumirka. Cihînana meselen em bijîn madê 140 deverê diveqetiyayî, vê te li ser me gotî petrolî, vê te li ser gumirka, vê te li ser bocê. Te ve hemî ser nefeqatê siyasî ser hindî tiştê de em bijîn ku vê wekî ji helwesayîna navbeyna Hikûmeta Herêmê û Hikûmeta Iraqê. Divê bine çareserkirin wî wextî her hikûmetek Herêk bê qanûna vê pêgiriyê bi qanûnê bikete. Heke dibêjim me te vê weke Adil Ebdulmehdî. Renge ne bi tenê bo me bo me jî baş bê, bo gelek xelkê dî jî baştir baş bûye. Bes bo Kurda peywendiyê di gel Kurda peywendiyê tarîxî bîne, li gel hêzên siyasî di Kurda bi taybetî Partî û Yeketî peywendiyê tarîxî hebîne, bêguman bi van eleqatê şexsî tesîr li ser biryara xwe lê dikir belê. Vê gavkê jî eger bê te ev peywendiya li gel hebine dê tu kartêkirina xwe ser yanî biryardûyê siyasî dê te kirin. Bes ez dibêjim Dê em gelek bû em neşin hîmata Adil Ebdulmehdî bikine wextê wan nevêt wextê yanî erebê şîa û sunne nevêt ez û tu wekû kurd neşin hîmata ew bikine û biparêzîn lê derfetê bî em şin îstîfadeyê jê bikine bes em vêt em kêşet xwe jî li gel hikûmeta îtîhadî ev rêyê yasayî û qanûnî destûrî bêne çareserkirin da tu negiheye ev ew tiştê tarîxî daye heye El mustebid el adil, tu li vê yekî adil bêt, bi vê sîstem û nîzam adil bêt. Kîrê li Iraqê. Her kesek bêt vê vê edaletê tetbîq kite bê ku yanî şexsiyeta her kesekî bê tesîra xwe ya heyî bes çina bi vî rengî bite yanî em mam sakînê ku 180 derece şê ku du bi mirovî ferq bine. Ev e vê protokolat, vê sîstem, vê destûr, vê qanûn Vê destnîşan vê dewlet ya adil bite. Dewlet muessesatê dewletê ew ê adil bine. Da tu netirsiye ma tirsa me ve bite wala Adil Ebdulmehdî çû êkî dî dê tehtîmala retwît nere te me êve wala eve tiştekî êvê. Vaneşa hemî Adil Ebdulmehdî nîne. Zor baş. Mamosta têkçûna rewşa em bêjin ya emnî ya siyasî li welatên derdor tê nimûnayînîn yanî Sûriyê destpêkê bû. Îran û Tirkî, têkçûna rewşa van a di hemî biyavekê de çend kartêkirina xwe li welatên derdor ket, nimûne em dê xwe bêjîn wekû Kurdistan. Çimku dê dîwanekê de rûnye xwarê, du kesê tu wekî min in a nêkê diye dê biştê wellahî ez gelek hez dikim. Elhemdulillah cenabê te zanî ku Kurdistanê hema em hemî hemî tişta dizanîn. Kes nîne biştê ez vî nizam. Çi wela ez gelek hez dikim Îran têk çît, wela ez gelek hez dikim Tirkiye têk çît, wela ez gelek hez dikim Sûriye xirab bibîtin. Çend xirab e bo me heke rewş li va welata xirab bibît. Bila em çend li hîvî bîn ku rewş xirab nebît, lêkgirtin hebît, lêknêzîktin hebît, çimku heger Emrîka sibahî li Tirkiya bidet an li Îranê bidet, wekî em kurdî dibêjîn heta stîr ziravit bît, ziravit qet yêt, em ziravîn wî haletî. Emeke çîn yanî ku dirustkirina dewletê di vê vê rojhilata navûrast ev xwe ev xwe yanî şaşiyeke mezin bî. Li dî berjewendiyê Sykes bî ku du dewleta taybetî Fransa û Brîtanyayê hatîne damezrandin ne li dî yanî xwesta xelkê di vê menteqê. Ji ber hindê ev dewlete sernekeftî ne. Yanî ev dewlete muşkila wan ê esasî ev e ku dewletê sernekeftî ne, yê faşil in. Van dewleta ev ê hatî min taybetî em behsê Sûrî û Iraqê kî. Ev her du dewlete dewletê Sykes Bîko ne. Sykes Bîko hate deynan bo berjewendiyê du dewletê zilhêz bîne toxtî da Fransa û Brîtanya bîye. Nehatîne pisyariş me kiriye, nehatîne bo berjewendiya Kurda em bijin Tirka û û ereba û niza kê deyna. Bi xwe wisa teqsîm kirî bi xwe hate deynan. Vê dewletê piştî sed sal borîn ji ser damezranda wan e, îsbat bûye ku ev dewlete dewletê faşil in, neşane bine dewletê nû. Yanî em bijîn ser binemayê dewletê nû yê evro li Ewropa li dinyayê hemî hatîne avakirin ev dewlete dewletê Yanî îstîbdadî bîne, diktorî bîne, diktatorî bîne. Heta vê wekî jî nekit bijin te Iraq vê yekî diktator bê hukmî lê biket. Ma ev fewza berê xwe dê Saddam Husênî çawa ew dikir wî destê xwe de nebûye ser nê. Ew ê diktatoriyetê em evro gihandîne vê çendê. Ew ê tîlatoriyetê em gihandîne vê vê çendê. Ji ber hindê dewlet ya faşil e. Dewletê dewlet ev dewletan bijîn wekî em behsê wekû du nimûne Sûrî û Iraq du dewletên Sykes Bikoyê çêkirîn ev ê dewletê îstîcabe nebûye bo pêkhatê van her du dewleta. Ji ber hincê ne me hindê. Melik Feyselî gazindeş îngilîzîya kiriye gotiye we miletek nedaye min axrekeke daya min şîe piriya wê şîe ne hûn de sunne ne hûn de kurd in. Ez zana ve her li mileteke we daya min teslîmî kir. Ê Sûriye jî her vê rengî bû her vî ewî dî bû. Belê em vê gavkê wekû waqeeke ve a çêbî em nizanim bêguman yanî em me behs berî noke jî behs behs kir. Yanî têkdana wezê siyasî li vê mintiqê em nizanin hetîmalet encam de me digotî belkî yanî xwe meşruekeyî meşrueyê yanî dûmayîkî nanin proje Sykes bî ku careke dî dubare dewlet li vê mintiqê bête dariştin heke ve wisa bite ê di berjewendiya me de ye. Em wekû. Yanî mukewenatê di vê mintiqê. Kurd bine eqeliyatê di vê mintiqê ku yê digotê eqeliyat. Em dibêjin pêkhate di vê mintiqê û Kurd êk ji wan e. Kurd bîtiye serekî ye ji vî haletî de. Belê, heke vê wextê dariştineka dî bû vê bête kirin û Saykuz bî ku nemînet, ev dariştine careka dî vê dewletê careka dî dariş neve, van dewleta li ser Em bijîn berjewendiyê xelkê Herêma Kurdistan xelkê herêmê bên avakirin ez bijime te Kurd mustefîd in ji vê evîdê. Me ev rû faydeya jê kirîn weke tu vî wefkê sehkî ev halet vî wefkê li verê çi bî meselen şerê Iraqê û herbê Xelîc û vana û van tişta tu di encam da meselen tu bûye mintiqeke hikûmet yanî ya federalî tu verê çûyî renge li Sûriyê sibayê tiştek bo Kurda dirust dibite Berjewendiyê di van etandên Kurd bîne reqemekî mezin li seha duwelî yanî em vê wextê Kurd yê li tehalûfa duwelî dijî DAIŞ yanî pêşmerge sumata xwe û deng û xwe û qaremaniyeta xwe dengê xwe heye li dinyayê hemî evro yanî me dît meselan wextê Trumpî diviya xwe vekêşit ji Rojava Emrîke wekû dewlet û bi kongresa wê dî yanî îhraca Trumpî kir neçar bûye careka dî bi zivirte ve û hîmayeta wan kesa bikete an jî li gel wan kesa bite ku ev dîfa jî kirî û li gel wan şerê DAIŞ kirî. Ev rol dinyaya melûm e ku Kurd bûne fakterê êkê bo şikandina dewleta Îslamê. Îdî ev e yanî encam da Heke vê wextê em bijîn her dê ên wî sîstemî avakinî kevin, ez dibêjim te dîsa dibite muşkîlek bo alemê hemê nebû me. Ev e vê sîstemêkî nû bêt bo vê careka îdariştina van dewleta bête bête kirin bi şêweyekî ku çi ev dît namin yanî ew dewleta merkezî namînet, ew dewleta tîlotarî namînet, dewlet dewlet di ser nematê meselen federalî bite la merkeziyetê bite tê davakirin belku ev e qonaxek bit bo qonaxeka dî ku Kurd bibine xudan kiyan ku ev tê te kirin. Ji layekê ve Amerîka em bêjin zimanê zibir yan heta wekû nîv tehdîd diketin li Iraqê çunku em jî sinûrê Iraqê de ne ku dê siza dan me ser hewe û heta dîmayê bû ew bû hikûmeta Iraqê û ji layekê dijî ve heta hedekê bingehên xwe yan kesên xwe yên berçav li Herêma Kurdistanê cêbecê dike. Cenabê te çi xwendin bo vê heye? Wala êdî yanî peywendiyê yanî Amerîka li vê menteqê. Em dê li wa siza xilas bîn ew ê ku Amerîka behs diket wekû Herêma Kurdistanê dê îstîsna em. Yanî ez pisyar pisyareka dî bikin erê Iraq Dê tehemula van sizayê ku Emrîkê divê tên li ser dêket ne. Ez li hikûmeta Iraqê bîme ez wezîr bîme. Parêt Iraqê vê wextê heve di nav te difroşit heke qerareka riyasî serokê Emrîkayê hîmayet nekite çû bo Iraqê nehat. Yanî hind xelkî şikata li Iraqê kirî û zerermend in ji herbê Iraqê şerî kene dinya dewleten yanî noza behsê 60 milyara ihtimala pitir dikin heta wekî ku qeraret mehkema peyên kol dikin. Ew ê ku parê Iraqê nefte ev nefta difroşin çine Banka Federalî Amerîkî ew hîmayete dikin ji dawet van dewleta û van şerîkata heke wekî diyake tu Iraq hema vê çawa ma tewîz da Kuwêtê 5 sedê ji werî da te Iraqê vî wekî tu diye dewletê dijî û diye şerîkata van dişe. Ji ber vê çendê Iraq bi xwe tehemula vê çendê nakete. Iraq bê Amerîka yanî namîne wekû dewlet. Da te bêjim rastî yanî Iraq bê Amerîka, bê bûna Amerîkayê li vê mintiqê ev hebûna ya zeîf jî wekû Ew jî namîne. Namîne çunku yek yanî hêzên siyasiyetê Iraqî ev di wekî hukmî li Iraqê dikine hemiyê diketine di meşruekî de projeyekî taîfî ye dewlet li îmam ew diye Îran e û ew jî Yanî li dî vî mehwerê digerin û parêt Iraqê vê wekê bi şêwekî maşî li Yemenê têne serefkirin, Cunûb Efrîqê têne serefkirin, Muzalkirê têne serefkirin, virê li Sûriyê têne belavkirin, li Lubnan têne belavkirin. Tu wekû dewlet yanî wekû dewlet wekû Iraq heta nisbetî birayet Ereb jî wê namînin. Dibine tebeîyetek şitî hewazê û şitî dî û şitî her warek seref dewleteka ya îqlîmî ya bi quwet. Ev hinde em bijîn mefahîm û têgehê dîniyê diketîne di bin bandora wê de, neşên ji wê derkevin, ev e yanî ev ê dî ye. Ez behsê hêzên siyasî dikim, ez behsê yanî xelkê şîa nakim çunku em dizanin xelkê şîa ev rû li şara jî ve sehê ve dijî wê dijî wê tewecuhê ne û daxwaza hinde dikin welatê xwe bizivirînin. Belê rast. Ew jî yê teng. Lê ev ê hukm li Iraqê dikine ev e ye. Ji ber vê çendê bi dîtina min. Yanî Iraq bi xwe bi xwe heta va tête kirin jî vavkê hêzên Emerîkî bila derkevin. Eksî wê tiştê me êd gule bêt ku vavkê behsê Qaîdet el Esed dikin ku dê Patriot tayînê, behsên dê kin ku di matarekî çêkin teyarê em bijîn dê stratejî bî 52 li vir ew dikin. Ê Amerîka hatiye virê virê pêle bi dîtina min ev e têgihiştina ku şaş ew me bo Amerîka. Amerîka îhtîmal e ev minawara de teyn jî ji xwe ji virê seh ket ji raha bi tewî raha bes di encam de ev berê xwe de Amerîka Mintiqa em bêjin ya Kendavî saet heftê Îngilîz tê de bûye. Îngilîz wextê sehîbî bedilê wê kê pir kir? Amerîkayî pir kir. Teman menzûma xerbî dabû. Rast. Ê vî govkê Amerîka ke ji virê xwe vekêşit bedilê bir Rûsye dest dibêjim. Rûsî mumkin nîne xerb û Amerîka pêlin ku vevkê ev Rojhilata Navrast vî govkê û bi taybetî ev ev em bêjin Ev hemî gaze û ew gelvêrê bi kefte destê dewletekî wekî Rûsî de bi zehmet pêlin. Ji ber vê çi ne Iraq tehemula van zerar dike. Ew ez heta hedekî jî hetî mala ev min awara tê vavkê bila derkevin jî Emrîke derkevin heta yanî şêwekî şiwa bi dîtina min Îran jî gelek na mutehemis e ku Emrîke ji virê derkeve çunku weke quweteke wekî ya DAIŞ careke li virê durist bûye Emrîke nebite ne Iraqê şonet Berhengar bûn wê heye û ne Îranê jî ew taqet e. Mamosta Dayê Mebdî Mohîk hat heqet min hez kir ez pitiriya demî digel cenabê te bim. Zor zor supas bo te ku tu mêvan bûyî digel me. Zor zor supas. Belê bîner û guhdarên berêz zor zor supas bo we ku hîn jî bîner û guhdarên me bûn. Li wekî vê jivanî li şembiya bêt ane ya Xwedê em dê hevdu bînîn. Jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin.